Hevalê têjo û temaşevanê berkeftî bo hemiya silav û rêz. Ez birayê we Çiya Can Gündüz. Hevalê têjo û temaşevanê berkeftîn. İşte hem roja me ser malperet xwe me digotê em ê bajarê xwe yê Culemêrgê em ser haker tantim.com me bajarê xwe tene nas kirin. Belê îro çanda û eynî çanda me ye mirovê tu hindî mirîd mirovê tu xwîn germ in û heremekê gelek ştî herêma Culemêrgê gelek heremekê ciwan û berkeftî ye. Em îro zozanê beşe beşe babê ne. Em zozanê tu wan in. Bi rastî hin jî dibînin zozanê tu gelek zozanê berkeftî û gelek etnigareke xweş vê heye. Ez axiftina xwe dê berdewam bikim belê rexê rastê ez a barim ji zomê tê min hez kem berê xwe bidine wê ez axiftina xwe berdewam bikim. Bi rastî me got erdnigariya û gelekî xweş e. Gelek ev dest xweşin berhindê. Xelkê vê nava Adanaya ser dibêjine vê kaniya soayê diwê te nav civatê diwe dizane. Ji ber wê çendê jî gelek erdnigariyekî xweş e. Me digot em li zozanet bê şebabê ne zozanet bê şebabê gelek zozanet xweş û berkeftî ne. Hûn ê dibînin gato hemû gava em hekû dibêjin bê şebab gato dihate bîra me aha ve gato li pêş me aha ve ciwanek ji pê ve hat wey selam aleykum. Çawa pisman? Çawa? Baş e halê te? Navê te û baş navê te. Serhat Akman. Baş e mamosta tu ji kî tê giya û texê? Ez ji Zozana têm dehata me ay. Me zîna ra tu kîne min tu kê tê ez dizane baş. Dê baş e inşallah zaten. Tu çawa yî rewşa te çawa ye jiyana tu dibroyît? Baş e. İnşallah. İnşallah. Tu çi tu çi binî ba? Kerem ke. Em rêka te nekirin. Xizmet dike? Way çawa way sar çavê te neyşin oğur inşallah. Hevalê te ja me digot em ê çine ser kaniya soyê kaniya soyê gelek kaniyekê xweş û berkeftî ye. Bernama me gelek xweş di berdewam ket. Em ê îro zozanê bê şeva me min la da navxuna hewe berdewam kin. Nihera dibêjim hewe hemiya dem xweş. Hevalê têja bo hemiya silav û rêz. Bi rastî me digot em ê îro li qeza bêşebab em ê zomê te dene naskirin. Ji ber wê çendê jî em zom zom malbat malbat em ê nasbûna we dikin. Ji ber ku gelek navê cameyên gelek zomekî xweş e û gelek erdnigarekê berkeftî ye û gelek herêmekê ber xweş e. Ji ber wê çendê em ê pirsyar bikin ka jiyan ku divê bo rewşa we çawa ye û ew divê bo me şên ku bêjin em pirsyara we bikin. Serda selam aleyküm. Vay asla min çawan. Vay ser selam es serda rêzra. Çawan xara? Asla min heval ben. Rewşa çawa ye? Vay vay ser çawa ser selam. Em vay ser çawa ser selam. Ez ciya ciya can. Ez jî xwe xwe jî bi destî me. Tu xwe zanin wê hamza me hamza. Ez ew rêzê ve çi xwe jiyana hev ku derbas dikin. Rewşa çawa ye? Hin çi dikin? Xwe ser çawa ye asla. Yani tu çok pısiyarı Tu çawa yî rewşa te çawa ye? Jiyan ku dit borî. Rewşa me baş elhamdülillah idare ediyor. Eyvallah. Ne çend mal vê zomê de hene? Ebi zume bir mahalle mahalle ya bir himaya. Em haş mal wî bir mahalli. Mahalle hay wî em nizanin. Çend mal ki da bin em nizanin ew. Yê vê mehelê çend qazê we heye? Yê bir mahala me 1100 fazla hey bir rame ya bir hima. İnşallah bereket. Eyvallah ser çawa. Ama ser çawa ye ez xulam. Rewşa te çawa ye? Baş idare ya. Ser çawa ser selam. Jiyan ku dit borî rewşa zoma ku ye? Xudir rewşa zoma baş e ya xweş e sê çar heyveka çera me ya xweş e em xwezê xwe li berda çerîn û îdarê xwe dikin heta bête payîz payîz em carî ser Ha, Hin kî heyvê te ne verê kî heyvê çin çend heyvat min ne vê zomê? Em heyva xizîranê têne vê dey xizîranê em heyvekê mîne li vêrê. Ha. Piştîngê em biçin evraz nêzîkî du heyva jê mîne li varê. Toplam sê heyva min mîne li zozana. Jiyana zoma zozana xweş e. Jiyana zozana xweş e ev sala zozan xweş in. Çere zehf e. İnşallah inşallah bereket bit. Hiç xweştir bit. İnşallah. Ve kî zome hûn ku dibêjin ev vê zome? Mêrga Pînya ye ve zoma me Brihîma ye. Ha. Ev mehela he jî şibla ne dane ew jî gundî ne ew jî mirovên me ne. Ne baş. Mehele mehele ji ber birê pazê herekî dan te dev pazê xwe ji ber dotinê nişên şîrê xwe jî hilgirin here pazê xwe tîn te rex malê xwe. Ev ê dijî tu zome ji ev min ev jor reka mala me îlan e îja bilbêsya ye. Ev jî wê li dêvî. Zome ji wa her jor re ya mal mela ye ev çend mal e. Texmînî 5 zome li vîrê wan. Şeş zome li vîrê. 6 zome. Mamê te findî ji wê li ciyê. Şeş. Eyvallah. Rastî ez gelek spasdam ji we jî ez ê pisyara ana kem. Ana çawa ez xulam ser da. Rewşa te çawa kusura min ev ke ez ji ber har rabûm belê ez xulam çawa yî. Me pisyara mamo kir wanê gelek tiştê xweş gotin. Ser navê te jiyan ku dibor rewşa te çawa ye. Me jiyana me ser qız borî. Em bêyîn em sare çin doşin tên pêngê xwe çêkin. Ca dêva çin doşin ve eynî göre van. Yavaş inşallah bereket bî. Jiyana ke xweş bî. Ez gelek spasdarim ji we hewa jî. Hewa em kirine mêvan. Hewa ev sohbeta xweş û berkeftî germe kir. Ez xulam merhaba. Zaten hewa xizmetek ji min heye. Eyvallah serserê min ser çava. Hevalê têjê û temaşevanê berkeftî geryana me yeva zozana berdewam e. Niha re dibêjim hewa hemiya dem baş. Serserê me ez xulamê her me serserê. Hevalê têj û temaşevanê derkeftî bo we hemiya silav û rêz. Bi rastî serê bernameyê me digot em ê Zozanê beşa bavê em ê dena naskirin. Ji ber ku beşa bavê gelek qewit qewmit mezin hene û gelek mirovê jî hatî hene. Ji ber wê çendî hêdî hêdî em zom zom digerxin û em çawa vedixwin û me dikene mêvan û em jî zoma we dene naskirin. Bi rastî em ser de şên ser navê xwe û haker tantim em bêjin erdnigarekî gelek xweş e, seyrangehekî gelek xweş e. Sereda xelkê gelekî gelek jî hatiye. Em hemî kirine mêvan. Bi rastî me jî got serê bername ez ji xwe jî bilbêsî me. Bi rastî em tê vetatin em ê hatine nav zoma bilbêsî ye. Ji ber wê çendê jî ez xwe cuda jî keyfxweş im. Seroka şaredariyê jî Hebîb Aşanê li vê bû. Bi rastî ew jî gelek mirovekî jî hatiye gelek mirovekî qedr û qîmet e. Em vê serê kilbûn. Em ê vê me çayek jî gelek vexwe ez gelek spas dirim ji bo wî jî. Ez bo vê mêvandariya te jî pê keyfxweş im. Ez zaman zaman guhdariya te jî dikim. Tu gencekî aktîvîst î. Tu bajêrên me te naskirin sosyal medyayê û azmanekî fesîh bî azmanê herêma me jî tu te naskirin. Ez vê wesîlê serkeftinê, bereketê û xweşiyê û silametiyê bo hemî rêncberên me û zozanvanên me û Pismamên me mirovên me dixwazim û keyfxweşî û bo te jî başariyê dixwazim. Ez gelek spas ez gelek spasdarim ji bo qiseta wê te yê bi dûmahiyê jî ez xulamê hewa hem gelek spas. Tê digiheme dûmahiya got û bêja xwe ez gelek spasdarim ji bo te jî ez gelek spasdarim ji bo mamê xwe jî em kirine mêvan û çayê xwe dane min. Ştin beyne hê jî gotî spasdayekî herî mezin jî ji bo hewa qeret bînim hewa heta vê deqeyê em temaşe kirin. Nasbûna me berdewam e dîmenit me dî en xweş di beş di pêşbaz dikene bi hewa niha re dibêjim hewa hemiya dem baş. Key bêjin? Malê xwe gem û mal deştê dem û zozanê dem û Heme edat kime derê hema dê kukî. Jiyan ku derbas bû. Jiyan jî îdare ye baş. Baş e. Jiyana xaletê gelek xweş e. Çî te û rexê tê te Silopiya tê te Zozanê tê te bê Şebabê tê te Mêrgê Sotî. Jiyana çi kesê şibiyaya wê nîne. Bala xweş xalatan vekin. Jiya hatî dê bo me ji te bêrê. Kengî çêt? Siharê dê ji te bêrê dê bi te bêrî. Bê înşallah. Hevalê têja bi rastî me digot jiyana gunda gelek xweş be berdewam diket. Me binî jî gotibû çend bajêrên mirov lê zêdetir bin jiyana gunda jiyana zozana hemû gava xweştir e. Din hebîne xaletam jî. Xatreşê te çêkirin Kurdî hûn ku bêje be. Em bên kadesî yê zozanan e yê penîrî ne penîrê pazî penîrê pazî yê em çêdikin yê. Ha buxa buxa. Buxa buxa buxa. Buxa buxa. Hava gulê bû. Kadesî kid bêjne. Xetê me kadesî kine. Em çêdikin. Em gelo hecê dikin em gelo hec insanê maqul û yê mêhvan û yê vê selam ev der em hez dikin şîrê xwe, mastê xwe, penîrê xwe dane ber û li gel me bixwin û li gel me rabin li gel me rûn. Wey rehmet dayê babê te. Hevalê te ji hema kurtasî ev e jiyana zozan e. Bi rastî jiyanekî gelek xweş e. Jiyanekî gelek berkeftî ye. Em ev heme erda dibêjin. Ê şêt bihêta zozana bila gavekî jî nesekînît. Bila bêta zozana ew jî bila vê jiyanê berê xwe bidenê. Jiyaneke gelek xweş e. Hin dibînin xaleta min berdewam dike. Ez jî kade sûrkê tu dizim û dixwam. Bernama me bernameyekî xweş dide berdewam ket. Ez hin her re dibêjim hewa dem baş xalat quwet bît. Rehmet dayê bavê te ser serê xaleta xwe. Ser çavên dest sax bin inşallah bimbarek bin. Her hebin. Gelek xêr hatin. Ser serê. Ser çavin.